the next Vice President of the United States, Governor Mike Pence. Cigirê Serok Mike Pence ji navenda Rojavaya Amerîkayê û parêzkarekî tund e. خلق من باش نازکن گو از کسکی سادمه او خریستیانم و از پاریزکار و جی کماریامه. Bandora eyaleta wî li ser nirxên wî hene. Good people do good things when no one's looking. Mirovên baş karên baş bi bêdengî dikin ev beşeke ji hebûna herêma navendiya welat weke mînak Indiana. Di sala 1990 de dema ew pêşkeşwanê radyoyekî parêzkar bû, wî behsa xeyalên xwe yên pêşerojê kiriye li gel Randy Dicklin li ser karê hikûmetê. The overarching message of what he had to say was Bi gelemperî peyama ku wî dixwest bêje gelek baş geşbîn û afrêner bû. He's a man of faith. Ew zelamekî îmandar e û cihê baweriyê ye. Ew kesek e tu dikarî baweriya xwe pê bikey. Ew ji dil tê. Ew ji dilê tevgera parêzkaran e û ji navenda Amerîkayê tê. Ev du caran bi ser nekê tê got bibe senatör li davî de di sala 2000 de bibû nûnerê eyaleta Indiana. Vî sûd ji siyaseta Washington wergirtin lê vî tu carî nedîtiye got hikûmet dikare pirsgirêkên xelkê çareser bike. We're tired of being told. اموستیانش دا خواست کرنا جی قاتا بچوک یا رونک بیراره یا گو دوری منه گو پلان باشتر جبو جیانا مدینن و پاشین اموان بکار بینن. Di sala 2012 de Pence vegeriye Indiana û bû parêzgar. Nêrînên wî li ser mijarên wek azadiya olê, mafên gey û ji ber avêtina jina kêşe derxistiye nav guftugoyan. ev yasa maf nade karan ji bo xizmetguzariya kesan qebûl nekin. Fikir û ramanên Pence yên bihêz bû hevsengî ji bo hilbijartina serokatiyê. The conservative branch of the party. Baska konservatif ya partiya ev ku di derbara Donald Trump de gumanbar niha dikarin baweriya xwe li Pence bîne. Gelek tecrübe wî heye. Ew di kongresê de maye û di heman demê de jî rêveberiya Indiana jî kiriye. Dicklin dibêje nirxên keseyatiyên Pence ji ya partiya wî girîngtir in. Ez bawerim wî ew saloxenek û wêrek vekirî û lîderekî xwedî stratejîk be. Keseyatiya Pence wê bibe alîkar di rêveberina hikûmeta nû ya Donald Trumpê de wek cigirê serok.